Di bin dirûşmeya ekolojî serhildana jîngehê, Desteya Jîngehê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê civîna xwe ya salane li Kantona Reqqayê li dar xist. Di civînê de nûnerên Desteya Jîngehê, Meclisa Jîngehê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û hêzên parastina jîngehê beşdar bûn. Di civînê de sînevîzyon û rapora giştî ya Desteya Jîngehê û raporên taybet yên her kantonekê hatin xwendin ku tê de karên xwe yên di nava salekê de temam kirine zelal kirin. Di dawiya civînê de û piştî nirxandina beşdaran hin perspektîf derketin. Di perspektîfan de tekezî li ser cîbicîkirina qanûna parastina jîngehê ya pejirandî û bicihanîna prensîbên ekolojiyê di hemû sazî û dezgehan de hat kirin. Ekolojî serhildana jîngehê ye, ew yanî refleks û berxwedaniya ku di nava civaka de dema tê çêkirin ji bo xilaskirina şoreşa, ji bo gihandina azadiya xwe şoreş tên darxistin di nava civakê de ku em bigirin dest. Di heman demê de em Rêberê Gelê Netewa Demokratîk, Ramangerê Netewa Demokratîk Rêber Abdullah Ocalan di paraznameya xwe de ekolojî wekî serhildana jîngehê dide pênasekirin. Serhildana jîngehê ew ku karîbe ev xerabûn û bandorbûn û talankirin û her wekî din û qirêjiya ku di nava jîngehê de hatiye çêkirin, ev dihêlê ku ekolojî wekî zanista jîngehê, xwedîderketina li derdorê, serhildanê.